هەلمەتا لەشکری یا رژیما ئەسەد و میلیسên ئەیرانی li bajarokên Ghouta Rojava ya Şama paytexta Sûriyê li devera bêtcin berdewam e. Jêderên taybet ji Ghouta Rojava tekezkirin rejima Esed dorpêça xwe li ser çekdarên opozîsyonê li bêtcin zêdetir kirine. Ku ev yekhêla çekdarên opozîsyonê bigihêne qonaxa qebûlkirina mercên rejima Esed beramberî misgorkirina derketina aramiya sivîlan berev Der'a û Idlib. Li gorî jêderan îro qonaxa destpêkî ya wê rêkeftinê ji vekşandina çekdarên opozîsyonê ji Meğerilmîr û Tilmerwan dest pê kir. Beramber vekirina rejima Esed ji rêya Ezher Zeyat da ku rê bidin çekdarên opozîsyonê yên li Bêt Sabir û Bêt Tîma û Kefer Hor ji bo berê xwe bidin bêtcin ji bo derketinê. Li gorî heman jêderan proseya koçberkirinê roja înê ser sê qonaxan wê dest pê bike. û her qonaxekî de wê 300 kes yan beriv Idlibê yan beriv Der'ayê û qonayê tirayê derkevin. Lê derfet heye ji bo her kesî ku rewşa xwe çareser bike li bêtcin bimîne. Qonaxên ku Ghotaya Rojava tê de derbas dibe, beriya niha dariya tê de derbas bibo, ku dariya hatibû dorpêçkirin û piştî ku çekdarên opozîsyonê xwe lê kom kir û rejima Esed dest bi bombebarankirinê kir, piştire ew neçar kir ne ku ji dareya koçber bibin. û niha heman sînaryo li bêtcin derbas dibe.